Silav bînerên kanalê Badînan Sat. Digel kontrolkirina devera Şingalê ji layê têroristên DAIŞ bi hezarehan welatiyên evê deverê aware bûn, çi bo Herêma Kurdistanê, çi bo welatên dewrûberên wê û eve pitir ji sal û nîvan aware di nava werzan de jiyana xwe diborînin. Xeleka me ya evro jî dê li ser dabeşkirina harîkariyan bî di nava kempan de, gelo harîkarî heye yan ne, heta çi raddey harîkariya wan dihête kirin da ku jiyana xwe û zarokên xwe bi xweşî biborînin di nava kempan de. Aya ew rêxrawên niha heyn û bi navên cuda bi erkê xwe rabûyne ji bo gihandina harîkariyan digel me de bin. Harîkarî digeh te we yan ne? Ne bi Xwedê harîkariyek nîne xwişka min. Bi zehmet e, ne ratibek e, ne tiştek e. Aîleyî ne, zarokên me dihûrin. Ew rêxrawên niha heyîn bi navên cuda harîkarî nagehin ne we? Ne bi Xwedê tiştê wisa negihiştiye. Zehmet e, Xwedê mewad bû ev mewadê tê tediya tê ew jî qut kirîne. Tiştek nîne. Jiyana zarokan nav kempan de çawa ye? Xwedê jiyana wan xerab e. Heka şilî bê, zehmet e, kempên me şil dibin, deriyê di wan nînin, Xwedê xerab in. Bi dîtina te harîkarî di nava kempan de heye yan ne? Xwedê şit harîkarî no li nav kempa me de harîkarî çi tişt eva fetrekê nemaye û xedematê me gelek dikêm in. Tiştê bo me hatiye vê fetrê bes me yê gaz wergirtî. û em hêvîdar in yanî ji bi rêka bernameyê derbirîn ji vî kanalê we me divê dengê me bigihete bo cihekî bilind heta bo bo me harîkarî bêne kirin bo piçûka bo medresa bo yanî bo xerîca xerîc wê betal malê weke teînek vebû baş bo xerîca harîkarî hatba kirin medresêt me dewayîrêt me wez'ê me piçekê vê fetrê neyî baş e. Tu çi şûl dikey? Xwedê sit eva ez şewa ji 2012 de ez xerîc im elhemdullah etal betal çi şola nîne ez muwezif bûm welleh fi salekê û neh heyva min ratib jî newergirtiye. Belê tu li kî ve muwezif î? Ez muwezif bûm ser mufewwiziya întîxabat e. Eqûdêt me cemidandin tiştek nema û ratibên me jî nedane me. Hatin û çûna me bi piçekî bi zehmet e. Em ji vêrê çima Sêmêlê yanî ji Kempayê çima Sêmêlê her roj teqrîba 25 hezarî 30 hezarî ez wê li kiriya xwe didim û ratib jî nîne. Bi zehmet e piçekî wez'ê me bi zehmet e me divê harîkarî bo me bête kirin û bi rêka careke dî jî dubare dikim bi rêka vî bernameyê derbirîn me divê dengê me bigihe bo cihekî bilind piçekî harîkarî bo me bête kirin. Harîkarî di nava kempan de heye yan ne? Belê heye. Heta çi radey harîkariya we tête kirin wek aware di nava kempan de? Xwedê heta hinekî mewad xidayî carna mewad ji me re diwezi'în bes kêm e. Çend şiyayne ew rêxraw harîkariya hewe bikin? Yanî çawa? Yanî heta çi radey şiyayne harîkarî bigehînne we? Bigehîne me. Xwedê texîr dibê. Carna nayê jî dibîjin jî carna nayê jî. Carna texîr dibê. Me divê misaedat û ew diqenc in. Me divê misaedata wan ji me re bikin. Misaedatê di însanî zirûfê van taliba gelekê bi zehmet e. Heta nuha ev talibê tê tê yê di me heta nuha nîvya jî heta kîtaba nedayînê tê. Heta çi radey harîkariya wan nexweşa dikin nava kempan de û pîr û kala? Çawa spî nagihim. Heta çi radey harîkariya wan nexweşa dikin di nava kempê de? Nava kempê de? Bi Xwedê nîne harîkarî wisa. Harîkarî wisa kêm e, li nava kempê de kêm e. Çend giring e mirov harîkariya êk û du biketin? Belê, bi Xwedê harîkarî geleka baş e û em xêrhatina qinatê we dikin. Gelekî ji we li memnûn in e û harîkarî geleka baş e. Harîkariya we dihête kirin nava kempê de? Belê, belê, elhemdullah ya baş e û Gaz ji me re anîn, mewad ji me re tê, texsîr nakin. Ew rêxrawên niha hên heta çi ra deşiyayne harîkariya hewe bikin? Ê bi Xwedê re texsîr nakin. Bawer ke mewad ji me re tê û gaz ji me re vê zivistanê hat û elhemdullah harîkariya wan baş e. yan ne harîkarî çend giring e bo mirovî taybet vê wez'ê emnû keve? Welahî li vî wed'ê emnî de harîkarî gelekê bo me giring e. Çunkû berî wextê em bi Şingalê em ne mihtacî van tişta bûn. Malê me hebû, dirav hebû, pare li ber destê me hebûn. Her yek ji xwe re dişixulî. Niha li vê gavê hemû betal e. Ev qeyrana darayî bi ser me jî de hatî û ev minedema em dixwazin erzaqê bo me tînin. Erzaqekî ney baş e. Ev minedema erzaqekî baştir bînin. Yanî ew 5 lître di zeytê de ne, ew zeyt jî qut kirin çû, ew jî nema. 10 kîlo birincê di nema, wê her 10 kîloyê birincê bi 1000 dînarî tisewirî, 1000 dînarî heqê kîlok temata. Ê aya heka ew birinciya baş ba me wê firot ba, ji bedala em bavêjin yanî na îstîhlak li beşeriya. Baş e, ew rêxrawên niha heyne bi erkê xwe yê dirist rabûyne ku harîkariya awaran bikin? Welahî em bîjnê gelek caran bîjnê weke min e dima ICF berî niha jî min got. Gotin ku ev UN vî dema ku em zîdetir em dihawilînin vê erzaqê em ji UN dibin. Me gotê tê ev çê nabê vê erzaqê û gelekê me hawiland vê re gotin ku em dê hawilînin heka baştir bidin. Em sopasiya her Rêkxiraweka însanî dikin herîkariya ba me bike bes wela vî şiklê me ço herîkarî nedîtiye. Welayê herîkariya nexweşa wekû gelek cara minedima berzane xeyrî tê ew tişta wan da herîkariyê da hindek di belengaz hindek cara cilka diwezîîne bes me yeke dî dirê nedîtiya xêrî wê minedimê. Ew carekê Hilal el Ehmer el Kuweytî hat erzaqin da me ew netî me yekê dî dirê nedîtiya ew Sopasiya qenatê we dikim belê dengê me bigihîne her kesekî ke pê dibe herîkariya me bête kirin û bitêr lê em awar bin van çadira de belengaz in halê me xerab e welahî em sopasiya wan dikin vê taliyê gaz jî dane me ew gaza ke dayîn û kehreb jî heke baştir bûba. Lê heta çi radeyê harîkariya we tête kirin? Xwedê herîkarê me tiştekî neête bo me. Tiştê dizanin çi ew e? Birinc neêt. Birinc bi 2500 e. Zeyt hemû tiştî bi zeyt divêt. Zeyt boçî zeyt neêt. Baş e ev rêxrawên niha heyn çend harîkariya we diheyn ew ya bi erkê xwe rabûyne? Nakin. Hemû wekî berî ye. Wekî berî ye. Birinc bi 2500 e. Şe'riyet êt bi 1000 dînar xelkê difirotin. Yani trombêt li hêre sekinin firotin. Nehke Ev du nîv e. Çi ye? Tiştek neyêt. Bes zêd bile bi zêd bo me bitînit saetî we xweş e. Te xweş ke zêd tiştekî bo me û saete me dikin kehrab kehrab nîne. Kehrab nîne. 24 saet kehrab atil e. Careke dibêjî kehrabî zeîf hûn nizayên van şixle li hêre heyne li hêre nîne. Başe çend giring e, muhim e ku harîkarî bihête kirin taybet vê wez'eyê nûke de em tê de derbas dibin. Bila musaede me bikin. Çend giring e ku harîkarî bihête kirin. Bila bên xelkê me dikin eve hemû kehrab nîne hemû tiştî nîne. Nîne derewe dikin tişt dibêjin îdare nizam van şixle derewe dikin. Bila bên hêre. Berê de harîkarî hebû. Ev dîtina te nûke piştî ev wez'e û awarebûnê harîkarî heye digeh te we? Harîkarî ekîd nesekiniye bes çi mişkila meselen çi ye çend dem pê ve çû ekîde yanî kêm bûye bi rastî bes ba elhemdullah. Ji ber çi kêm bûye? Tu çawa dibînî kêm bûye? Bi xwedê em yanî ez wek ez bijim te bi rayê xwe ez li el halê eqlîm binêrim bi sûre xase wê Iraqê bi sûre amma yanî el الوضعekî ney baş deyna ka ez bijim te iqtisadiyen vêce rast e ew ew çîqek ew beşeke jî bes çêba iqtisadiyen tesîra a hemûyê çêbû yanî ev jî nuqtek aboriya eka eqlîm de eka Iraqê de çêbûyî bûye sebeb heke yanî wezع fî halî ça bi rastî ne gelek baş e bes elhemdullah. Bi xwedê çi bijime te her yek ji aliyê xwe ve yanî heke niha min got mesela her yekê îhtîmala li ba xwe bijê ez texsîr nakim ji aliyê xwe bes pa bijime te heke min rayê xwe got bijime te îhtîmala hebin yanî misaedê bikin misaedê digehîn îhtîmala heyne negehîn ev rayê me. Te çi daxwazî heye te çi gotinek heye bi rêka kanalê Badînan Sat bernameyê derbirîn bêjî. Yanî Weke meselen xwedê daxwaziya me yanî em çend hemû ama sure ame ne bes a me em yanî Daeş xelas bûbe. Na meselen em ji mewzû derketin jî Daeş xelas bûbe yanî alem vegeriyabe ser wez'ê xwe taîfî nemabe her yekê şixulê xwe kiriba yekî negotba ev. Meselen ev filan milet e, ev şîî ye, ev sunnî ye, ev êzdî ye, ev nizamçî ye. Yanî herekê vegeriya be ser wed'ê xwe yê beyê weke ji me te bi sedê sala çawa hemû pêk ve jiyan bê taîfî ew. Me diviya dîsa wisa me dîba. Di berê de harîkariya çawa bû û nûke de bi taybet vê wez'ê nûke de tu harîkariyê çawa dibînî? Harîkarî wextê nûberêm hatîn eqenc bû. Munezemat hatin Xêrxwaziyê di Barzanî de hatin erzaq û digihişte me. Bes nuha erzaqê me kêm e. Erzaq nuha her ji du meha sê meha wê tiştekî sehel dine me, telîskek birinc e. Giring e harîkarî bihête kirin di vê wez'ê nûke de bi taybet awarebûn di nav kempên de çend giring e? Xwedî em gelekî gelekî em mêtacî Xizmetguzarî ne û em gelekî mêtacî erzaqê ne û xwedê kehreba me nîne. Kehreba qut dibê sibehî qut dibê heta nekî êvarî, êvarî tê heta nîşêv û nîşêv qut dibê heta dîsa sibehî. Xwedê ew rêxerawe nuha nînin. Tişke nuha nîne, rêxerawe tişke nuha nayê. Erzaqekî sehel nuha tê xwe rêxerawe berî dihatin, ez bêjime te. Berî dihatin bes nuha ez kêm in, nuha em in mêta jî tişta hemûan e haliyen. Alîkariya nexweşa em xwedî ev mistewsifekî li vê derê ya nexweşxane bêjin. Miraceat diçin dikin bes elaca wan jî ne hewcendiya Eqenca, ez kêm e, ela jî ke kêm e. Ay wele. Çend giring e harîkarî bihête kirin? Î Xwedê harîkarîya ke me nuha li van kempa nîne û ewa ke me li van kempa nîne wî Xwedê em bi zar û hemû rezîn li van kempa de. Ê Xwedê ji herij 50 rojî me wadin tên ew jî kê sehel e. Ne zeyt e din ne arid din ne yanî Xwedê harîkarîya ke wan ewsa wele luqaha wan û digerîn. Bijin ka çi ji we re vê çi paka heke neyte kirine ji xwe ye. Baş e dibêjin berê de harîkarî baş bû ev wez'a wisa nebû. A belê Piştî ku wele. bûye awara bûn û hatine di nav kempê de. Harîkariya awaran tête kirin di nava kempê de? Evî Xwedê berê ji nuha çêtir bû. Nuha yanî ew ebed eweke nuha nîne. Çi yanî berê çêtir bû ji Xwedê nuke? berê yanî mewad çêtir bû dan. Nuha tiştekî wisa ne. Sihiyat çêtir dan. Nuha berê bi dîtor û tişt û yanî sihiyat qenc dane me. Nuha bi Xwedê wisa nakin. Jiyana zarokan di nav kempê de çawa derbas dibîtin? Wî Xwedê naxweş e. Xwedê guneh jiyana van zarowan li nê van kempa de sermaye û çadir in û Xwedê naxweş e. Erê bi Xwedê. Baş e. Harîkariya wan kiça tête kirin ew ê ji destê DAIŞ rizgar bûy? Te wî Xwedê ev ê ew bûn bilanê ew jî pa ez bar kim ewa wan kirin birine xaric hemû. Bes Xwedê li wê derê jî ew dibêjin wî Xwedê ewa me na yanî eweka me nakin. Ew ê dike çûyîn jî. Gelek jî dibîjin mê vegerîn. Ew rêxrawên niha heyîn û navên cuda bi erkê xwe rabûyne ku harîkarî bigehîn newe. Êk minadamê di ebî xwe ebî xwe di berê rastî berê hatin minadame dihatin harîkarî dikirin jiyanî ji însaniyê re ji hemû tiştê re bes wî xwedê niha na na weke berê na xwedê. Çend giring e kesek harîkariya êkî biketin? Ê bi Xwedê me jî divê hece harîkariya me ka em jî sopasya wî dikin û me jî divê em vegerin ser milk û halê xwe em dî min ji van çadira de ji me re na neawa em li van çadira de bimînin. Me jî divê bi çixkî zû wextirin şingal hew bê em jî vegerine ser milk û halê xwe. Jiyan nav kempê de çawa derbas dîtin? Xwedê bi zehmet e, Xwedê kehreb fedreke pîs e. Kare pîstir nabe. Bi Xwedê xedemat dikê min. Û bi Xwedê eva eva çendeke tiştek bikem pê nekete. Xedemat gelekî gelek dikê min. Baş e ew rêxrawên hey çend bi erkê xwe rabûyne ku harîkarî bigehînne we? Ê bi Xwedê gelek cê tên harîka bîdayeş niha bitir harîkariya me dikirin. Bes bi Xwedê fedreke harîkarî dikê min e. Ji ber çi bi dîtina te ji ber çi wekî? Yê bi Xwedê we wedîn ber vê qîranî û dêraniya eza Kurdistanê teqrîben tiştî mî kêm e. Ay bi Xwedê. Xwedê tu misaedî dihewî nînina bes ev van mewadê li dene ma Xwedê ne zeytê jî naden û bi Xwedê min li van xîva da bi Xwedê min rizîl bûna. Ma divî haka şingal zû min girtî malê di me til bina tu wan rizgar bikin me divî em jî çin û cih û warê xwe. Belê. Başe ew rêxrawê tey munazamat bi erkê xwe rabûyne harîkarî bigehînne awara di nava kempê de? Ê bi Xwedê pa tînin ê bes ê bi Xwedê piçekî neyî baş e. Ah. Û bi Xwedê haka me divî zû bê Mûsil jî biben êxsîrên me jî bên daxwaza me gelek e êxsîrên me bên êxsîrên me gelekî digirtîne. Ka êxsîrê me hat banê me tiştekî de bi Xwedê navî. Alîkariya wan kiça tê nekirin ew ê ji nav destên DAIŞ rizgar bûn? Ê pa bi Xwedê hayirkariya wan çi ev bane van dewleta elesan misaada wan bikin. Û bi Xwedê vaye biraziya min birine jî bi Xwedê got misaadeka me wesî nekirine ebed. Çend giring e harîkarî bihête kirin taybet vê wez'ê nûke de hang tê de dibirin awarebûn di nava kempê de. Xwedê me divê hikûmeta Herêma Kurdistanê kehrewê me ku van êxsîrê destê DAIŞ de rizgar ke û me tiştekî dî navê bes van êxsîra derîn û bes e. Û me divê kehrewê ji me re kehrebe pîs e. Ve kampa de halê kampa ney xweş e tu zanî ne xweş e bi Xwedê. Heta çi radey harîkarî digehta we? Xwedê ne qenc e, nîne harîkariyan. Berê de harîkarî dibêjin gelek bû. Belê. Cîrana harîkariya ê ku dû dikirin. Nûke de vê wezî de aware bûn. Çawa harîkarî dihête kirin? Em ne aware bûn bes berî nuha mesela em nuha aware ne bûn me divê misaada me bikin teqrîben salekê 15 meha li van çadira de ne û wed'ê me gelekê di'îfî pîs e. Vêca ku me vî carkê minteqên me rizgar kirin em vegeriyaban keç û jin hemû li destê wan de ev teqrîben salekê û şeş meha heşt meha hemû li destê DAIŞ de ne hin li Mûsilê hin li Sûriyayê ne wed'ê wan gelekî di'îfî pîs e. Ew ê ji destê DAIŞ rizgar bûn heta çi radê harîkariya wan kirîne? Xwedê arîkariya wan hinek çûyîna xaric wê dî jî arîkariyeke wan ez ber nakim ti arîkarî bi wan kirîna. Erê Xwedê. Min nebîste wela arîkariya a nexweşa nêv kempê de. Nizanim, nebîstiya. Erê wela. Xêr hatina we dikin vî qinatî we zehmet jî bo me kêşa bo xwe kêşa û gihane vêrê. Gelekê memnûn ji we. Wela harîkariya me ne nava kempê de harîkarî nîne. Harîkarî nîne nava kempê de. Bi çaxê Tilehfer xelkê Şîa hatiye Şingalê dev me. Ew însanî bû me harîkariya wan kir, me qutabxanê xwe bi wan vala kirin. Me me mewad her malekê çi meten qiyasa wî heba mewad ji re komî dikir dibirine dev wan jî re. Çaxê em jî hatîn Şingalê xelkê Kurdistanê harîkariya me kir bi rastî şe'bê Kurdistanê. Heta çi radey harîkariya hewe kirîne? Heta çi hed? Xwedê heta yanî hedekî baş harîkariya me kirin. Bes niha ew harîkarî neman yanî tiştek nemaye. Ji ber çi nemaye? Bi dîtina te ji ber çi nemaye? Xwedê dîtina me ez bijim Kurdistan jî ew meten weka dexte gelek hate ser de. Hesabê meylonek û hinek nazih Kurdistan e. Ew rêxrawên niha heyne û bi navên cuda bi erkê xwe rabûyne ku harîkarî bigehînne we. Rêxera munezimat niha kêm in. Ewil baş bûn yan munezimat hebûn. Tiştî baş bû niha munezimat kêm in bi rastî. Kêm têne ba me. Ne kehreba me heye ne tiştekî ne tiştekî dire me mewad wê me hemû tê ji me re nane me. Çend misaada jinka tête kirin? Xwedê tiştek misaada jinka nîne. Hemû te'b e. Tiştek nîne. Tiştekî ji me re nakin. Ew kiçên nav destên DAIŞ rizgar bûn heta çi radey ê misaada wan kirîne? Xwedê tiştek jî re nekirîne heta niha tiştek jî re nekirîne. Xwedê ne kehreb heye ne av heye û malek hatiye ba me tiştekî nanêtî gunha. Xwedê. Xwedê daxwaziya me di kehreb hebî. Kehreb nîne em nanê xwe bipîjin. Xwedê. Çend giring e kesek harî kesekî biketin. Ji bilî awarebûnê berê de hing aware nebûn Şingalê bûn. Nûke hingê di aware bûn. Çend giring e xelk harîkariya ê ku dû biketin. Xwedî heta niha yekî harîkariya me nekiriye. Ne mewadekî dine me, tiştekî nane me. Mewad nî hişk dine me, nîvê qut dikin, nîvê nadin. Nîvê dine me û nîvê nadin. Zeytê carna zeyt dihat ew zeyt jî qut kirî. Arê sifir bû ar jî qut kirîn. Ar jî niha nim xwedî. Û Jiyana we di nava kempê de çawa bi rê ve çîtin? Xwedê jiyana me ne baş. Jiyana zaroka çawa ye? Wela gunha pa Xwedê tiştek nîne. Dîtina te çend baş e harî xelk harîkariya êk û du bikin? Wellahî gelek baş e yanî taybet cemaet metelen cemaete vê çûne Ewropa û ewana xaseten Êzidî metelen belkî himayet duweliya ji me re çêdikin ew harîkarî bo me ya cînosayid zanî gelek metelen keç ku jin û ew hemû çûn ketine destê van DAIŞê pîs û ew de û gelek tade bi serê Êzidiya bû û nexweşî Êzidiya gelek dît bê sûc bê sebeb yanî hemû erebî dora me bûn me divê metelen hîmayeke duwelî bê hidûdê me qewî bê ama ev tişt divê. Ew awarebûn û derdeserî û zulm û zordarî bi serê wan de hatî, bi serê we de hatî. Heta çi radeyî harîkariya hewe kirîne di nav kempê de? Wellahî harîkarî van min dema texsîr nekiriye bi rastî. Yanî weke mewad û erzaq ew ê sihiyat, gaz, metelen ev tişt û metelen texsîr nekirîne. Bes bi her fîdeyeke me ji vê yekê nîne ke metelen hîmaya duweliya ji me re çê nebê yan cînosayid qewî nebê. A me bes ev e. Berê wan me ber vê fermanê jî ne şîa bi tenê jî sina jî fermanloyê bin xwe bi şiya Şingalê girtin me alîkariya wan kir û şîa jî hatin me alîkariya wan kir û îro herçî kesê hate derê me êzîdiya em alîkariya wan dikin bes em dibînin kes teqrîben ji maedê Kurdistanê alîkariya me nake bo çi niza çima. Ji ber çi? Wala ez nizanim çima ji ber çi. Ji ber xilafatê dînî ez nizanim, ji ber xilafatê îctîmaî ye ez nizanim ji ber çi ye. Munezemat berî hatin xêratin me dikirin, xêrata wan baş bû bes wele bi wel yanî şîq bi şîq kêm dikin yanî. Alîkariya we dikirin wextî hatin? Weke me hatin alîkariya me kirin, munezemat hatin het însanî hatin alîkariya me êzde dikirin ji bo ne'ya xwarinê ve û cilk û nivîna wan ve. Bes eva wele wel şeqî kêm kirina. Bo nexweş e a tê dikirin. Ji şinahiyê te mesela tiştê sihiyata û tiştê madê te doktora wan ve alîkariya me tê kirin rastî baş in bo me. Û me zî xelk hemû alîkariya me bike. Em heçî însanê destê xwe bo me dirêj kir, em jê memnûn in alîkariya me bi dest dirêjayî bike. Baş e. Harîkarî çenda baş e bihête kirin bo her kesekî? Ê bi xwedê harîkarî gelek ya baş e. Cînar ji cînêr re bike û zilam ji mirovê xwe re bike û ji cînarê xerîb jî mirovê ê xerîb jî her birayê zilaman e. Êzidî hemi zarokê di me ne, hemi birayê di me ne, hemi kes û karê di me ne. Ê bi xwedê baş e gelekî. Musaedet buha tê te kirit nav kempê de? Ê bi Xwedê berî gelek ya baş bû. Harîkarî berî gelek ya baş bû. Musaede gelek ji me re dihatin. Niha ne sihiyata din ma ne şîrê van zaroka din ma tiştekî nadin me niha. Mewadê hişka dine me çi ne zeytê dine me ne şekirê dine me dibe çi dine me. Jiyana zaroka di nav kempê de çawa derbas dibî? Xwedê ya belengaz e. Ya belengaz e. Dê çawa kin li nêvê axê de wele ava qence û kehreb çixkî niha a baş hema ha. Misaedatê ji kempê re tên nînin. Ji mêj de nînin. Yanî texsîr nekirin û berê bes niha ne weka berî ye. Ji ber çi ne wekî berê ye misaede? Ê bi Xwedê nize niza berî texsîr nekirin ji me re niha bes tehiyatin ew jî her di sê meha carekê. û kêm ne zeytana mewad hemiş me re divê ratib nînin xelkî bê ratibe wedîfe nînin hemi ev cêşe ew cêşî te dê ratib kêm kirine û Harîkarî çenda baş e bihête kirin? Ê bi Xwedê gelek baş em him êzidî têk de em xweyê diêkin em him weka birayê diêkin em him zarokên em him ji ber vê fermanê me baz daye em misade gelek ya qenc ew. Tu dibînî bes êzdî harîkariya yanî êzdiya bikin yan jî bisilman û. Na weleh bi Xwedê heşkem hatine vê derê bisilmanê Kurdistanê jî texsîr nekirin û Kurda em xweyî kirin û misada me hemî kir û. û em xweyî kirin malê xwe da û cil dane me û çend tişt hene û memnûn in ji we û gelek xêr hatin û spasiya hemû çika dikin û xêr hatina we dikin ser çava hat. Çenda baş e harîkariya êko du bikin. Ew yê Xwedê baş e heke harîkariya êko dikiribana êko dê pêk re hilgirtibana qenc bû. Bavêca ew jî rezîlit belengazin hemû ji ber fermana filitîna ne şixula ne emela ne ratiba ev seke Xwedê carekê selif kirine û hî hezar kitî selif nekiriye. Xwedê min e dema tê heyî harîkarî berî kirin niha nîne. Bavêca ne şixula ne emela Xwedê niha ji hezar kitî naye hezarokê dixwe wiha bin ba textor. Ê bin vî mistewsifî dê ev zarok çi hebê ser îşê û kepsûna fêhm dikin çi dixwin nikarin. Wan dinê hewa mezin bin ewin kiçik bin ewin seletan bê cemet bê çî bê xêr wan nîne. Hay xwedê harî karî nî em çawa bikin. Ev ya bere malê me xweş kirim çin malê xwe ya bere harî kariyê bikin xwedê ba ema neş xweşî baz dayem hatine vê derê. Çima hevçe sal em nehatin vê derê. Çenda baş e xelk harîkariya êko du bike? Berî her tiştekî em xêr hatina qenatê we dikin. Xwedê heçê jê bêt û heçê karibêt gelek gelek harîkarî geleka baş e. Xaseten bo naz hewl vî dirûfê zehmet de zivistan e weka û alem dirûfkî gelekî bi zehmet re diçêt weka zarone û alem dirûfê wanî bi zehmet e maka çi çi tişt heye herêkî Karibe çi tiştî harîkariya van nasiha bike geleka baş e û. Harîkariya we tête kirin nav kempê de? Ê bi xwedê harîkarî tu bêjin şiklekî neyî neyî gelekî baş bes yanî yanî ala qedre hal yanî baş e yanî weke xwedê ne geleke baş e bes ma meşêt. Xwedê rêxiraw yanî bes teqrîba ava UN e em xwe ev rêxirawê dît yanî me çi misade ji ba yekî nedîtiye bes weka ava UN e bes muadê hişk weke diwezeîne tu awa vê dî û hindek hindek rêxiraw ewê dî jî hene weka hinek merkez û rêxiraw wel vê derê vekirina em bêjin eva hala wîlada tewlîd û Hinek yê dî jî hineka medreseya çêkirî hinek yanî rastî min destxweşiyê diwan dikin heçê karibe çi tiştî bo me bike gelek baş min destxweşiyê diwan dikin. Ev bûn hindek ray û boçûnên awaran di nava kempan de û herwesa wekî tê de diyarkirin û li pê gotina wan ku ew harîkariyên digehne wan ne di wê astê pêtivî da ne û bi taybet harîkariyên werzê zivistanê. Lewra daxwaz kirin bi rêka bernamê derbirîn ku dengên wan bigehînne cihên peywendîdar û hêvîdarîn daxwazên wan bigehne ser mêzên wan. Heta heftiyeka dî û babetekê dî ji bernamê derbirîn, bimînin di xweşiya de.